Doktor Mihemed Elî Ebdî pijîşkê dil û di heman demê de nivîskar e ji Qamîşlo li gel min e. Doktor dem baş tu bi xêr hatî. Dem baş spas kek Dilbixwîn. Çi xweş e yek hem doktor be hem nivîskar be hem jî piştgiriya nivîskaran bike ne? Zor e jî barê kî girantir dibe. Barê te giran e. Ez vê jî bêjim tu hem sponserê xelata afirandinê ya hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê HRRK bûyî jî. Mala te ava doktor destê te sax be kêfxweş bûm bi rastî. Zor spas. Zor spas kekê Dilbixwîn. Doktor min em ê li ser meseleyê tenduristiyê biaxivin ne li ser meseleya nivîskarî. Rojeke em ê te weke nivîskar bikin mîvanê xwe ne weke pijîşkê dil doktor. Belê belê. Baş e. Serşa. Doktor niha çend nexweşxane li Qamîşlo hene? Nexweşxanê me yê kevn hene, nexweşxanê me 12 ne û ana bûne 16 nexweşxane. 16 heta 17 yeke dî jî li ber vekirinê ye. Yanî ez ji bo ez ji te re jimareke tekûz bêjim yanî ji 16 û jortir yanî nexweşxanê me ne. Sisiyê me êgo bi rastî nimûneyî ne, sê nexweşxaneyê me nimûneyî ne. Di destpêkê de, di seriyê de nexweşxana dil û çav e. Ku xizmetguzariyê wê bi rastî dengê wa giha heme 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 cîhanê di di kualîta pêşkêşkirina ya baş xizmetguzariyan de di tiştên nû ku li berê li herêmê qedexe bû yan tune bû hat çêkirin weke qestera dil, wek guhertina damarên dil, weke wênekêşa ya tomografî evna jî hemê tune bûn yan jî hebûn jî pir giran bûn û pir biha bûn ser xelkê. Wêne bi rastî barekî giran li ser milê xelkê rakir daxist ev yek. Di do pir navendên danasîna hatin avakirin weke wênekêşa ya tomografî yan jî MRI em dibêjinê hat çêkirin bi dîsa bi nirxine ne gelekî biha û ji ber destê hemî xelkê herêmê bi taybetî bajarê Qamişlo bi nav tê de sereke yanî ew serkêşiya vê dike. Navendên weke bo jî amaje pê kir navendên şuştina gurçikan û ana di nexweşxaneyê me yê ê nû de çêbûye, nexweşxana Tîşê û ya Sûriya pispor di wir de jî bi rastî him şuştina gurçikan heye û him jî ERCP heye. Bi rastî ev encamdana vê ev tiştê ku ana tê kirin berê tune bû, li Şam û Helebê hebû. Û çûn û hatin pir ana dijwar e, her kes nikare herê û bihane gelkî bi rastî barê xelkê pir giran dikin. Ji vî alî de jî em dibêjin Qamişlo di geşepêdaneke tenduristî de ye. Yanî li gor rewşên em berawerdî rewşên dî bikin êgo ne êgo dervî Rêveberiya Xweser rewşa Qamişlo a tenduristî em dibêjin rewşeke geşbîn e, rewşeke xweşbîn e û rewşeke ku ber bi başbûnê ve diçî. Him ji êla pêşkêşkirina xizmetguzariyên tenduristî bi buhayên normal û him jî bi rastî ev ev nexweşxaneyê me nû ve dibin jî pir karmendên tenduristiyê biryara xwe standin ku nema ji Qamişlo derkevin. Yanî wextê wextê tu di warê çandî û siyasî de lê binerê eva nexweşxaneya derfetên kar ji gelek doktora û bijîşka re û karmenda re dabîn kirin ji lewra jî Em dibêjin ev na jî eger tu lê temaşe bikê ji goşeya mana xelkê tê de roleke pir giring leyîst di mana xelkê de û rê li ber koçberiyê bi rastî birî. Belê doktor baş e te panoramayeke baş da rewşa tenduristî li roj avayê Kurdistanê wê demê xelk mecbûr e ji bo çi nexweşiyan biçe meselen Şamê yan jî Helebê? Ana 10% 15 wê ji Şamê ji vir çine Şam û Heleba. Wek bêçawa ji Şam û Helebê diçine bajarna Mesir. Wek bêçawa ji vir diçine Erbîlê, ji Hewlêrê diçine Stenbolê. Yanî wê 10% 15% ji xelkê ê ku rewşa wayî darayî baş e û pir baş e û dixwazin herin cihne baş ev na tu nikarî li pêşiya wan neçik bê. Lê miletê me 70% 80 yanî asta wî ya yanî jîweriya wî ne yanî tu bi xwe zanî di asta herî nizm de ya û derfetên pê re heyî derfet ne bi rastî sînorkirî ne. Her kes nikarî herê va bajara. Ana û dûre jî nexweşîn hene bi rastî lez lez jêr lazim e. Yanî a heta tu ji ber nexweşekî bibê Şamê dibê ku ku di rê de koça dawî bikê. Ev na jî pir giring e li vir jî bi lez. Wek nexweşiyê dil, wek gelek nexweşiyê dî jî li vê dê di cihê wê de û di demeke gelî kurt de ti alîkariya bijîşkî pêşkêş bike tê jiyana nexweş rizgar bike ji mirinê. Kadrên we yên pispor baş in doktor? Meselen doktorên pispor li Qamişlo bi taybetî yanî ti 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 kêmasiyek di wî warî de tune ye? Ara kêmasî wê hebin 100% bes ez eger ku ez ter bibêjim heftane norîngeheke diktorekî li Qamişlo tê vekirin belkî tu bawer nekê rastî kulo ye. Em em her heftî em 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 klînîkeke nû dibînin, diktorkî nû dibînin. Bêguman diktorê nû jî hatine, bi teknîkek nû hatine, bi zanistiyê wayî nû ne. Yanî hemû tiştê wana jî li gor astê cîhanî ne, diktornê nû ne, zanyarî û agahiyê wana jî bi rastî tu zanî yanî dextorî nûjen dibê, nû dibê ro bi ro yanî tiştî wilo sabit tune ye. Hemû tişt tê guhertin û diktoriyek ji wa beşayê zanistiyê ye ku dibê tu rojane bişopîne da ku tu karibê xwe pêş bixî û di encamine baş li gor kêfa xelkê tu bidê wana. Doktor, doh min raportek xwend WHO Rêxistina Tenduristiya Cîhanê dibêje piranî xwendekarên zanîngehê yên ku fakulteya tibbê ya pijîşkê dixwînin li Sûriyê di ber re fêrî zimanê Almanî dibin ji bo ku biçin koçberî Almanya bibin. Koçberiyeke wiha li Rojavayê Kurdistanê heye yanî meselen doktor bixwazin ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibin yanî me zêde behsa vê mijarê nekiriye. Nifşê me nû nifşê me nû ev arezû li cem wî heye yanî ev armanceke nifşê nû. Lê di bîr û baweriya min de ev derfetên ku hatine çêkirin vekirina van nexweşxaneya û van navendan dibêjim ev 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 yanî ev em çi bêjin ev bîrokeya ev bîr û boçûn cem xelkê bi rastî serrast kir. Dibêjim diktor beşê herî civakê ê herî kêm e ku ji Rojava koçber bûye. Yanî belkî 20% diktorê me û karmendê me ji Rojava derketine lê bi rastî Qamişlo ana îro tije ye ji diktora ji heme taybetmendiyan yanî ji heme pisporan yanî ev na jî cihê kêfxweşî ye û em dibêjin gava me ya ya gava me ya me dest pê kir bi vekirina nexweşxana dil û çav bû nexweşxana dil û çav nimûneyek bû ji bo vekirina va nexweşê dî yanî wextê tu nexweşxaneyeke wilo baş ava dikê û tê amûrên herî baş tênê ê biha û tu xelkê kar ji war dibînê Karmendên tenduristiyê û diktor kart kertê taybet jî ê tenduristiyê ew jî li te temaşe dike ew jî pê re ev dibê hander jê re û em wa jî bi rastî em pêş dixin û bê beramber diktor diktor Mihemed yanî nexweşxane Navendê tenduristiyê ê bê beramber jî belaş hene yanî ku xelkê bê pere derman bikin? Ana nexweşxana dil û çav dikarê bêjê yanî bê beramber e yan jî em tişkî gelkî ji xelkê distênin bi rastî xelk rezamendiya xwe pir tê xuyakirin û tiştê ku em tê pêşkêş dikin eger tê danê ber hev wa û nexweşxanê taybet bi rastî ciyawaziyek pir mezin heye. Klînîkên taybet hene li bajarê Qamişlo ew jî bi rastî bi nirxekî gelkî arzan in. Nexweşxana dil û çav me klînîkên çav û dil jî vekirina ew jî bi tiştine gelkî sembolîk in. Ji lewra jî ew şuştina navenda şuştina gurçikan jî ew jî heta roja îro bê beramber e bi rastî ev natişkî gelkî mezin e. Em dibêjin rojane tiştine me nû ve dibin û hêdî hêdî ev jî girêdayî bi seqamgîriya siyasî û ya ewlekariyê ve girêdayî ye. Çiqas rewşa me seqamgîr bê ev sazî û dezgehên û asêgehên tenduristiyê pir dibin, zêde dibin û diktorê me jî bi rastî bi xaka xwe ve bi Qamişlo ve tên girêdan. Ew jî dibînin ino hêviyek ji wan hate çêkirin. Ew jî dibînin ku ew karibin li vir tiştekî him ji xelkê xwe re pêşkêş bikin û him jî wek di jiyana xwe ya taybet jî tiştine ji xwe re misoger û dabîn bikin. Doktor gelekî spas, bi rastî kêfxweş bûm ku te tabloyeke ciwan di warê tenduristî de da min û da temaşevanên me. Kêfxweş dibim tiştên bi vî rengî baş bibin. Doktor Mihemed Elî Ebdî pijîşkê dil di heman demê de nivîskar ji Qamişlo. Gelekî spas doktor. Mala te ava. Zor spas. Spas ji we tevare jî. Spas.